Birêz Faruk Dinç parlamentarê Hudaparê yê Mêrsînê ye, ji Amedê mêvanê me ye. Birêz Dinç, êvar baş, hûn bi xêr hatin. Tiştê ku xuya ye, hûn bawer dikin wê ev pêvajoya heyî serî bigire? Memnûn, weşaneke xweş dixwazim bi we. Yani şu, şu anki sürece baktığımız zaman Niha dema ku mirov li vê pêvajoya ku bi rê ve diçe dinêre, mirov dibîne ku naveke vê pêvajoyê jî heya niha nîne. Ev pêvajo û bê ku navek lê bê kirin bi rê ve dibe û bi pêngava Bahçelî vê pêvajoyê dest pê kir. Ka wê ev pêvajo çi bibe ji bo bidawîkirina pirsgirêka pkk ye? Û her wiha nehiştina terorê yan jî bêçekkirina pkk dibe ku van navana lê bêne kirin. Lê ev pêvajo pêvajoyeke mirov eger bibêje ku pêvajoyeke di çarçoveya maf û azadiyên Kurdan de ye, ev e wê bibe pênaseyekî şaş. Ji ber ku pkk bi xwe ne nûnerê hemû Kurdan e û û bi milyonan Kurd hene ku pkk ji bo xwe weke nûner nabînin. Li aliyê din de jî dema ku mirov li nirxandin binirxîne, mirov wateyeke wiha jê derdixet ku eger ku maf û azadiyên bingehîn yên Kurdan hebin û û îro jî dibine mijareke bazarê, eva mijareke ku qet nayê teqebûlkirin. Anku maf û azadiyên Kurdan yên bingehîn nabe ku bi mercê danîna çekan a rêxistinekê ve bê girêdayîn û Û maf û azadiyên Kurdan nabe ku bê bikeve çarçoveya şert û mercan û bêyî ku bazarî li ser bê kirin divê Kurd bibine xwedî wan mafan. Lewra pêwîst e mirov van pêvajoyan bi başî pênase bike û li gorî wê yekê helwestekê nîşan bide û yan jî reftara xwe destnîşan bike. Ka dê pkk çekan danê yan nadanê? Li vir em vê nizanin ka li pişt perdeyê çi bazarî kirine, li ser çi rêkeftine, li ser çi mijarê gihîştine encamê û li hev têgihîştinê. Ev van mijaran van mijaran ev mijar hên bi awayekî aşkere derneketîne holê. Lê ez dikarim vê yekê bibêjim ku Belê bidawîbûna terorê, bêdengkirina çekan û nehiştina tundûtijiyê mijarek ye ku em bi xwe jî erênî dibînin û daxwaziya me jî her di vê çarçoveyê de ne ku wisan qutb çênebin û kes kesê neke dijmin û zimaneke cudakar nê bikaranîn. Bi taybetî jî Tirkiyeyek hebe ku şer û çek tê de nebin. Ev xeyal Tirkiyeyeke xeyala me hemûyan e û ku em jî Ku eger mijar mijara bêçekkirinê ye û nehiştina terorê û rewşeke wiha be, em bi xwe jî erênî dibînin û em wiha dinirxînin. Lê dîsa bi giringî ez dixwazim vê yekê bibêjim ku ev pêvajo Baş e. Pêvajoyeke ku maf û azadiyên Kurdan bide yan jî pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Kurd e, mirov wisa bibêje ev rast nabe. Baş e. Birêz Faruk Dinç, Yanî ev aliyên ku niha muxateb hatine dîtin, bi taybetî Îmralî, têrê dike ku bikaribe rewşê hemûyê çareser bike, meselen daxwaz ji PKK'ê bike dev ji çekan berde, dewlet jî ew mafên bingehînên wek netewe bide Kurdan? Yani şudur, bu Niha eva bi vî rengî ye. Bi bangawaziya Ocalan ku pkk çekan wê danê yan na, eva jî mirov nikarî tişteke zelal li ser bibêjî û hîn zû ye ji ber ku beriya niha Ocalan bangawaziyê xwe kiribûn, beriya niha jî bangawazî kirin lê pkk çek danenîbûn. Û rewşeke wiha hate jiyankirin lê di vê pêvajoya dawiyê de bi bangawaziya Ocalan ka dê pkk çekan deyne yan na, ev ê yekê mirov nikare bi zelalî bibêjît ku wê dayê dabinin yan na. Her weke ku min di destpêkê de jî got, hikûmet jî piştî vê pêvajoyê yan jî pkk piştî ku çek danîn şûn de ka mafên Kurdan wê bide yan na û bazariyeke wiha ku eger li ser hebe, Ev helwesteke baş û rast nîne ku eger bi rastî jî û hûn maf û azadiyên Kurdan bi mercê çekan ve hûn girê bidin, sibê du sibe wê rêxistina terorî jî bibêjît ku endamê wê jî wê bibêjin ku. Wê bibêjin eger ku me çek danenîba Kurd nedibûne xwedî van maf û azadiyan. Baş e Birêz Farûq, Hudapar Hudapar çi dixwaze ji vê pêvajoyê? Bi taybetî hûn zanin ku meselen MHP serî lê daniye, Dewlet Baxçelî ser li vê pêvajoya heyî daniye û ew hevpeymana we bûye di milekî de di nava hevpeymaniya Cumhur de. Ma ev bes nîne ku êdî rewa ye eva hatiye destpêkirin? Yani biz sürecin meşru mudur değil midir? Ka ev pêvajo bi rastî rewa ye yan na em ser van yekan gotûbêj nakin lê di nava vê pêvajoyê de ku me ku me got navê xwe jî hîn tune lê ku pêvajoyeke bidawîkirina terorê, bidawîkirina pkk yan jî bêçekkirina rêxistineke terorê û yan jî rêgirîkirina li tundûtûjiyê bê em piştevanî lê dikin weke Hudapar. Weke her keseke ku ji hez ji vî welatî dike û weke her însaneke xwedî wijdan di aliyekê de pêwîst e piştevaniyê li vê pêvajoyê bike. Ev pêvajo jî niha ka wê çawa bi encam bibe eva girîng e ya rastî. Şêwazê birêvebirina pêvajoyê ka çawa tê birêvebirin di van mijaran de jî raya giştî ne xwedî fikr û berçavroniyeke zelal e. Ka ev pêvajo dê çawa birêve biçe, wê çawa bêne bêçekkirin? Ez vê jî bibêjim di hevdîtinên li gel partiyan de jî weke mînak dem dem Partiyê û trafîkeke xwe ya civînan hebû li gel partiyên siyasî. Li gel vana jî ka behsa çi mijaran kirin bi rastî bi awayekî zelal ez me nedîtiye ku bi raya giştî re hatibine parvekirin encamên wan civînan. Belê pêvajoyek heye li pêşberî me ye, axaftinê Bahçelî hebûn, niha jî dem Partî jî pêvajoyekê birêve dibe. Em jî dibêjin ku bi hêviya Xwedê ev pêvajo wê bi xêrê bi encam bibe. Anku ev pêvajo weke pêwîst e vê vê pêvajoyê wiha binirxînin ku pkk bibe pêvajoya danîna çekan a ji aliyê PKK'ê ve. Yan jî weke ku pêvajoya çareserkirina temamiya pirsgirêka Kurd, maf û azadiyên Kurdan wê bêne dayîn û hemû dê hel bibe û mirov ku wiha bibêjît ku eva rast nabe û ez vê yekê jî bibêjim ku eger ku di vê piştî vê pêvajoyê şûn de û hikûmet û yan jî berpirsên Tirkiye bibêjin ku piştî ku çek bêne danîn em ê maf û azadiyan bidin eva jî rast nîne. Ku eger rastî maf û azadiyên Kurdan beriya her tiştî hûn qebûl dikin, Wê çaxê pêwîst e bêyî bazar hûn van mafan bidine Kurdan û nabe ku hûn maf û azadiyên Kurdan bi van pêvajoyan ve girê bidin. Ev pêvajo dema ku serî bigire Birêz Farûq wê çi bandoriyê li aliyê Rojavayê Kurdistanê bike? Yani şöyle bu bu sürecin sözümü tamamlayayım. Ez bi hevokekî wê gotina xwe ya di derbarê pêvajoyê de ez bi temam bikim ku eva pêvajoyeke bêçekkirina rêxistinên terorî ye û bandora xwe jî helbet wê li her derê bike ku eger pkk bêçek bibe Wê bandorê li hemû deveran jî bike. Dibe ku ji wir biçin navek din jî li xwe bikin. Eva mijareke din e. Lê dubare ez dibêjim ku eger ku ku mirov berjewendiya pkk ku li ber çav bigire û bi vî awayî Di çarçoveya maf û azadiyên Kurdan ve mirov bazareke ser bike mijareke qebûlkirinê nîne. Ji ber ku li vê derê tê wê wateyê ku pirsgirîka Kurd û astengiya sereke ya li pêşiya maf û azadiyên Kurdan weke ku pkk ye wisa xuya dike. Ku li pêşiya dayîna maf û azadiyên Kurdan pkk dibe asteng û wisa derdikeve pêş. Û ka dê li Rojava çi bandora wê çê bibe û herwiha li backgrounda wê çi bibe, pêwendiya wê li gel Sûriyê û di wê balansê de tiştên ku têne zanîn û nayêne zanîn çi ne û çi li ser hatiye axaftin, bi ferzkirin û sepandinên Amerîkayê hinek tişt çêbûne yan na, evan hemû jî wê hîn zelal nebûne, rewşên bi wî rengî ne. Gelek spas birêz Farûq Dînç, Parlamenterê Huda Parê Mêrsîn tu ji Amedê bûy mêvanê Rûdawê.